Vîdeoyeke nû merheba ji we re. Ez niha nêzî Bêşebabê me, nêzî Elkê me û devê riya ku diçim de li milê çepê çemê Xabûr heye. Ji Bêşebabê tê heyanî pira Xabûr ku sêreya di navbera Şirnex û Colemêrg û Bêşebabê de ye. Li wirê Qenderê du kîlometreya dibe sînorê navbera Başûr û Bakur û piştre derbasî xaka Başûr dibe. Rêwîtiyeke dirêj didomîne ev çemê Xabûr diçe Zaxoyê û ji Zaxoyê ber dibinê pira navbera Bakur û Başûr de a deriyê sînorê Xabûrê re derbas dibe û li derdora Sêmalka jî bi çemê Dîcle re dibe yek ev çem. Niha hûn dibînin li milê min î çepê ye û xwezayeke saf xweş heye, xwezaya Beyt Şebabê. Rêya wê jî saf xweş e. Li virê cihek heye, jê re dibêjin Berê Cîn. Ez ê gaveke din bigihîjime wir û li wirê me hinekî bêhna xwe berdin û wê xweşikahiya Berê Cîn nîşanî we bidim. Hêvî dikim li xweşiya we jî biçe. Belê em bi hêdî hêdî gihîştin berê cin û ez ê niha li cîkî rawestim û em ê xwe berdine ber çem, çemê Xabûr. Hinekî li ber vê avê bêhna xwe berdin û ez ê her wiha hin dîmenên vî ciyê xweş nîşanî we bidim. Şeklê van tehta heyanî mirov tê Elkê tê Bêşebabê bi heman awayî ne. Teht çiyayê bi heybet me dîtin û ava wê jî li hin ciya a bi vî awayî bi heybet diherike. Binêrin. Niha wisa ev kevirê mezin û tehtê mezin ku wisa sekiniyê li serê vê tehtê ez dixwazim di derdora wê re wisa derbas bibim binêrin. Ev der bûye wekî goleke kûr. Masî jî tê de hene. Yanî avê ev teht hem mehandine hem bi kûrahî kûr kirine weke golê li vê derê hatiye û ev jî şeklên din yên ku avê daye van tehta hûn dibînin. Ez ê hewl bidim hinekî bi dron jî li vir kêşanê bikim û eger problemek dernekeve ez ê wê dîmenên bi dronê min kişandine jî bi we re parve bikim. Erim bi vî awayî ev av berdewam dike heyanî diçe Başûrê Kurdistanê. Nizanim kes li vir dikeve vê avê nakeve nizanim ama binê avê xuya nake. Ew ciyê mesela ava wê zelal e aslında aveke zelal e ha ji wir meriv dibîne qenderê sê metre heta sê metre kûrahî jî mirov dibîne lê wek din binê wê xuya nake. Ew kevirê hen hûn dibînin bê çawa sekiniye. Avê ava geliyan û muhtemelen ava di meha çile de bi helandina berfê û barîna baranê re vê debiyê tije dike û vî awayî binê vê tehtê jî kolaye kolaye û dibe ku ew kevir ji cîkî jî anîbe çunkî ew kevir ne perçek ji wê tehtê ye. Yani weke ku ser wê tehtê bi cî bûbe. Belê. Seriya Bêşebabê ye der. Qenderê 4-5 kîlometre dûrî Bêşebabê ye Elkê. Cîkê wisa xweş. Em sekinîn me xwest em li vir çayekê vexwin û piştre em ê rêwîtiya xwe berdewam bikin. Wala destê min ji vê avê nabe, destê min ji parvekirina van dîmenan nabe. Ji ber wê ez dixwazim ji her hêlê ve bikişînim. Erê hêvîdar im li xweşiya we çûbe ev vîdeo hem bi dron hem jî bi GoProyê min hinekî dîmen kişandin nîşanî we dan. Hinek din ez dixwazim rê nîşanî we bidim bê erdnîgariyeke çawa ye erdnîgariya derdora Elkê Bêşebabê. Heqeten cîkî pir xweş e min Wisa biryar da ku di demeke nêz de ez ê careke din riya xwe bi vir bixim û li van dera hin dîmenên din jî bikişînim û we re parve bikim. Ger li xweşiya we çûbe ev vîdeo ji kerema xwe bibin aboneyê qenalê û her wiha bi hevalê xwe re jî parve bikin û heya vîdeoyeke din li xwe miqate bin bi xatirê we niha.